Bîner û temaşevanên bername civat li her cihekî bin ev ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me vê hefteye bername civat taybet e bi rêgirîkirina PYD ji Kongreyê ENKSR û helwêst ji garantorê Amerîkî. Mijara min welgehriyek ji mamoste Enwer Naso endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye û ligel mamosta Reşad Silêman serkirde dê Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriye û ligel mamoste Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye werê gotûbêjkirin. Temaşevanê hêja hûn jî karin pirsê xwe arasteyî mêvanê bername civat bikin ku niha bi awayekî rasterast li ser ekranê ARK di heman demê de li ser bexşa Radyo Arêbaz News jî tê bexş kirin. Mamoste Enwer ez ê cem te dest pê bikim. Dixwazim destpêkê de bi kurtî bes bersiva pirsan bide. Şirova te ji rêgirîkirina PYD ji kongreyaneke ser re çi ye? Nirxandina te jê re çi ye? Tu çawa dibînî? Mamoste Enwer eger dengê min dibihîzê? Dengê te kêm e. Destpêkê de şirova te ji rêgirîkirina PYD re ji kongreyê ENKS çawa tu dibînî? Çawa şirove dikî? Dem baş ji te û hemû temeşevanê te re û her wiha ji mîvanê te re. Gelek spas. Bi rastî yanî ev mijara hanî ne cara ewil ku van kiryarê xwe berdewam dikin di van kiryara di heqê Encûmena Niştimanî Kurdî de. Lê ev caraya ne wek hemî carê din bû ji ber ku hûn tev dizanin wek ku berpirsên encûmenê de di wî kongreyê kindê di bin gefa de ku ragihandin got Amerîkiya garantiya vê civata hanî kirî gotiye hûn dikarin vê kongira xwe li dar xin. Eva cudayî ji carê verê de. Baweriya min de pirsa mezin li cem Amerîkiya ma ku çawa karibin bersiva van çekdarê PYD'ê bidin bi giştî û te evaya jî nîşaneke tekîdek wek divê tekezî kir li ser gotina Encumena Niştimanî Kurdî gotinî dubare dikir li ber rayedarên Emrîkî ku pkk desthilatdarê hundirê Kurdistana Sûrî de ne ev kesê ku îro hûn danûstendinê bi wan dikin. Evaya bû rastiyek li pêşiya raya giştî bi temamî ku xwediyê biryarê ne QSD'ê û ne PYD'ê yê pkk ew a xwediya biryarê di hundirê Kurdistana Sûrî de. Ji bo wilo jî wek wedîk bê bi çi awayî hat kirin. Baweriya min de encûmen jî di kar û barê xwe de kongirê xwe de wek ku çawa dest pê kiriye û dest bi kongir hatiye kirin wê kongir jî bimîne li dar heta ku kar û barê xwe yî tiştê ku lazim hebe. Bêm ser helwesta Amerîkî bes dixwazim şirova we dest pê ke di her timê we nebizanibim. Mamoste Reşad çawa dibîne şirova te jê re çûbû rêgirîkirina PYD ji kongreyaneke ser re? Rêzgirtinê ji te û mêvanê te û temaşê temaşevanê Arkir. Bi rastî mesela PYD û hêzên ser PYD bi ji nîtacê nerîna min de nîtacê haleta Sûriyeyê haleta têkçûyî a Sûriya de ev hêzên xeta siyayê derbas bûn ser haleta Sûriya rewşa me û sîraa me. Evana teva û li her cihî, her sahê, li her mewqiî xeterek çêkirin û xeterek berdewam û li ser nigê xwe med'ûm yanî hewkarî û alîkarî bi wan re tê kirin. Ne wek mamoste Anwar Kerem kir yanî ne haletek nuh e bi rastî yanî haletek Ji destpêka meselê 2014 de ew em bêjin 2012 de derbasî serxetê bûn û heya roja îro yanî nema di ferhenga me de a tarîfê de û pênasiyê de dibêjim nema. Gotin û peyv û elfaz ma nekin pê tebîr bikin û pê wan bidin nasîn yanî bi rastî wek ereb dibêjin xeniyun an terîf in. Îca ev mesele yanî divê di hîsabatê me de ba. Musbeqen selefen bergeha wê di di wextê amadebûna Ez ê bême ser wê pêwîst e çawa hesabat çawa be mamosta Reşad. Mamosta Mihemed Elî tê çawa şirove dike rêgirîkirinê? Kak Zinar, wez'ê me û PYD û pkk di her çar parçeyên Kurdistanê taybet Kurdistana Rojava ji 2011 û 12 ve ta wek îro ne tiştek xerîb bî li ser me an tiştek nuh bî va kiryara derheqa Encûmenê Îçtîmanî Kurdî de werê kar anîn. Eva he di gumana her kesî me de Wego partiyên bi ser encûmenê ve, layengirên encûmenê eva helbert ce datanîn mumkin e PYD û esayîşê PYD rêgirî danîna encûmenê bike. Avakirina kongirê encûmenê pê kirin. Eva heqîqetek e. Eva hecî tê naskirin tekîd bi roj bi roj PYD ew dihnî, ew rêbaz, ew nehca berdewamî ji destpêka damezrandina wa va ta wek îro wê bimînin yekalî bişixulin. Qebûl nakin tu aliyên kurdî ne şî ne şirîkatî bi hev re di her çar parça de bi rastî heta wek îro tu ezmen û tecrîbe nîne ku levhatin kirin bin. Taybet em wekû Kurdên Kurdistana Rojava tevgera siyasî taybet Encûmenên Îçtîmanî Kurdî me ew rêkeftinê navbera me wata û ta wek niha û berî du sala jî heta wek niha muteweqe bî PYD Dayîşê PYD vê rêgiriyê biden kirin lê ne ango em jî nekin ji bo em bêjin wela ewa rêgirî kirin lê eva hedibe namekî ji rismî ji xelkê me û taybet Amerîkî wego da min wego elmedar vê hala he tekîd bi ji wa re û ev wez'ê he tevl û erênî ji Amerîkiya re hatibûn kirin lên saetên dawî de biryar ji wa re hat gorî wê biryarê rêgirî li danîn û avakirina dardanîna encûmen û kongirê encûmenê hate kirin. Eva he digî wê wateyê ev zihniya he tu Hewldan û muhawela bike teqdîr de wê wek xwe bîne zehmetî gelgî gelgî mezin e ku ew vegerin ji wa exta û kêmayên xwe çendîn sala ê bi ser me û wara bi bûn Kurdistana Rojava de lê vegerin zehmetî xwe gelekî hene. Ez ê vegerime ser pêwîstiya kesê çi werê kirin lê ez dixwazim vê dirê mamoste Enwer te behsa ku 40 cem aliyê Amerîkî heye. Derbarê ev kiryara PYD'ê ya ku kirî lê niha pirs di vir de we PYD dema ku li gorî ku hate ragihandin û piştrastkirin ku ENKS razîbûn ji Amerîka wergirtiye heta ku kongre li dar bixe û heta şevê dereng jî li gorî ku mamosta Mihemed Ismaîl ji ARK'ê re taybet ragihand got ku heta şevê dereng jî Amerîka gotiye kongre wê bi silamet derbas bê. PYD bi vê kiryara ha çi name gihandine Amerîka li vê dirê yanî çi tehediyek ji Amerîka re dirust kir? Ez dixwazim hinek wilo tiştin hene ku PSD û PYD emze kirine li ser û jê vegeriyane. PSD di 2015 de bi rêxistinekê wek dibên ne hikûmî navê Banga Cinêvê Nîda Cinêvê Di wê çaxê de bi ev emza hanê de ji bo ku zarokê kêmî 18 salî nebe şer û derbasî şer neke. Tevî wilo jî berdewamî kir ku ev zaroka nagirin. Di 2012 de dîsa di 29 Hezêranê de bi wek vê nûnera taybet a Yekgirtiya Navdewletî de Bi wê re jî dîsa Mezlûm Ebdî bi xwe hazir bû û imze kir li ser ku zarokan nexin warê çekdarî de û dê çek wan bi kar neyne. Lê berdewamiya vî karê hanî de, berdewamiya van zarokana û tecnîda van zarokana îro li ber çavê xelkê de wan bi xwe jî ofîsek ava kirin ku parastina van zaroka bê kirin. Berî ne gelekî belkî deh ronik kêmtir e zêdetir e. Ew ofîsa hanê jî wek dibê hilweşandin ji ber gor nikarin rêgiriyê li ber van tiştî hanê bikin ji bo wilo biryar ne biryara hindire pendir go biryara ji derveyê go di heqê van karê go li hindirê Kurdistana Sûrî tê kirin. Kurdistana Sûrî îro bûye kaniyek bi hemê rengê xwe ji pkk re ku çawa karibe vê vî beşê hanê ji xwe bi kar bîne ji bo berjewendiyê xwe taybet û hundirê û dizan hûn dizanin bê çawa lîstikê destpêkê de bi rejîma Sûrî re û dûra bi bi îro bi Emrîka re û bi Rûsa re bi hemû derê re ev têkiliyek bû heta bi Hizbullahê di hundirê Îranê. Ji bo wilo jî nama ku giyandin di name giyandinê ser di asta tê kirin. Astek giyandin li rejîma Sûrî ino ev kesê ku rêkberî tenê wek ku me çawa bi wekalet em derbasî hundirê Kurdistana Sûrî bûn me xwepêşandanên destpêka şoreşa Sûrî de me tine kirin. Em hîn berdewam in li ser wê soza hanê de bi tevî ku Emrîkî jî doz li me kirine gotine rêgeriyê bidin wan û bira kongirê xwe li daxin vay em ji wer di tekez dikin ku na em li kêleka we ne ji bo wilo jî em hîn berdewam in di van karê xwe de me rêgerî li pêşiya encûmenê girtiye û em nahêlin karê ku bê kirin ji dervî îrada we. Ev name hem ji Îranê hem ji rejîma Sûriyê bê. Nama di dwa ji Emêrka re yê. Emêrka îro dibi ku hinek kesayetî di hundirê Qesedê de parastin û dibîni dan û stendin bi var bê kirin. Ev nama hanê ji Emrîka re eşkere kirin. Pkk eşkere kir got ev kesê ku tu dan û stendinê pê dikî û tu bawerî pê aniyî, baweriya te ji bo tu zanibî ev nikare ti çareseriyê bike, roja em bixwazin tiştekî bê na dawî wê ev bê kirin. Ji bo wilo jî wek we kerem kir û biraderê din jî bo kerem kirin heta dawiya şevê jî tiştek tune bû ji dilê dîtin ku yê kongir çêbibû taybet jî kongir jî Encûmenê gavek baş dabûn wê kongir bi şekil bi awakî eşkere bê û dibi ku ragihandin hazir bibû ji xwe vêya ji binî di nayê qebûlkirin. Ji bo wilo jî nama Emrîkya re pkk bi eşkere gotiye no em em xwediyê biryarê ne ne ku ew kesê ku tê dixwaze ew te xistî bîra xwe de ku ew xwedî biryar e û ew karê danûstendinê heta dawî bi ter bike. Baş. Mamoste Reşad min bên vê dirê heta weke niha Amerîka ji hinga ku kongre hatî lidarxistin çardehê heyvê heta weke niha tiştekî fermî bela nekiriye derbarê rêgirkirin li kongrê aneke sejalê pê de ber vir de çi nerxandinek ji halwêsta Amerîka ango ji gerentoriya Amerîka re tê kirin yanî niha wateya gerentoriya Amerîka ji lidarxistina kongrê re çi ye? Çi nirxandin ji re tê kirin? Amerîka yanî berî her tiştî û ji destpêka meselê de yanî ji me dihat xwestin em rola Amerîkana nas bikin bi cediyet em amanc û ehdafên Amerîkana ji vê pêwendiya îlaqeta avakirina îlaqeta di nav me û Amerîkana û û terefê dide ê PYD. Ev projeya Amerîkana yanî tim cê pirsekê ye. Gelo Amerîkan ji bo çavê me reş dixwazin vê projeyê bibin serî? Yan jî ehdafên xas û amancên wan î taybet hene di vê pêkanînê de wek tê xwendin yanî û lêvegerek Sivik jî em li siyaseta Amerîkî bikin, di îlaqat û danet Amerîkî di Şerq el Ewsat de temamen û bi îlaqatê wê bi hêz û qewet û ew ê Kurda re yanî tê xwendin. Amerîkan bi rastî bi cediyet dozê Kurd dozên Kurdî de nesekinîne. Nesekinî dozê Kurdî de bi cediyet ku mesleha Kurdî Piçekî tê de bê dixuyakirin nekiriye Emrîkana. Emrîkan tenê di hundirê siyaseta umûmê siyaseta wan ê xaricî de wek ew dibêjin li muhedîdatên siyaseta xaricî Amerîkî li mentiqê de Emrîkan dixwazin hîfazê ser tewazinata bikin dereca yekem di nav dostên xwe de. Nav dostê xwe de. Em dostê Emrîkana ne. PYD dostê Emrîkana yî. Tirkiye jî dostê Emrîkana yî. Gelo kê mislehê teqdîr dike bi eynê îtîbar bi hêjayîtir nirxînin ji bo li gor misleha xwe û mebdeek li cem Amerîkana heyî bela yan ji me xuya bû diyar bû Amerîkan dibêjin mesalih li ser daxwaziya re ne. Mesalih berjewendiyê me di ser rexebatê me re ne. Yan jî rexebatê dostê me re ne. Fedvê me em vê vê muadelê fêm bikin. Bi rastî Emrîkan heya kê dereceyê ceddî ne di qedayê me de ê xaseten Kurdî de. Îtîrafek siyasî me nehatî kirin. Ne me ne PYD ne bi xêrî PYD. Emrîkan naibê ê wezîrê ê musaidê wezîrê xaricîya Amerîkî berî çar pênc heyva dibêje dibêje me ti garantî nedayî û dibêje damana tune li siyasetê de û em nikarin damana ta bidin kesî. Îden Amerîkan li gor mesleha xwe û berjewendiyê xwe îlaqetê ava dikin. Îro di mebde'ê Amerîkî de, di mentiqê de Amerîkan ji ber siyaseta xwe diyar dikin dijî DAIŞ'ê û qewê tund in. Amerîkan bi haceta PYD wê hacetê ji wan re pêk tîne, ji me bêtir. Ji ber wilo Amerîkan feqet tenê dixwaze tewazunek hebe, Şer û berberîtî di navbera me xwe bi xwe di Kurda de çênebe û di navbera me û Tirka de çênebe. Ev ev maslaha Amerîkî îro di mentiqê de wilo dixwaze. Hidûek hebe, istiqrarek hebe di hundirê pêkanîna berjewendiyê wê de. Baş. Mamoste Mihemed Qasim derîna te jî di vê derbarê de bizanibim. Yanî Amerîka beriya niha eger em vegerin dema ku danûstandin navbera ENKS û PNK de Çê dibûn û berdewam bûn. Bêguman bêhtir ji salekê, bêhtir salek û bêhtir ji nîvê jî rawestane. Yanî Amerîka garantorê danûstandina bû. Navî garantor bû, her tiştek çêdibû eneka ser rû lê dikir. Yanî bi derxistina kongreyekê ye Amerîka nikariye garantoriyê bike. Vê derê wê çawa garantoriya encama danûstandinan bikiribe eger ku berdewam be û rêkeftin hatibe imzekirin û tiştên ku ew rêk xalên rêkeftinê çawa bicî kiribe û garantorî kiribe. Yani her vê dirê çi hêvî Amerîka de me enekese çawa Amerîka dinirxînê niha pêwîste em bijin helwêsta enekese çi bê li hember Amerîka? Bêguman Amerîkî ne ku nikare Amerîkî ne ew hêz nîne bikare ferq bike li ser ey hêz di deverê hemiyê de, ne tenê PYD û an layengirên dîtir û etrafên dî, di menteqê hemiyê de Amerîkîya ew hêze heye dikare çi quweta heyî biçemîne li gorî mesalihê xwe. Lê îro ne tenê PYD û heta Kurd jî wekû biradera anî ziman, Ne em in ewlewiyatê mesalihê Amerîkî de ne, ne em wekû Kurd, ne Sûriya giştî. Mesalihên ewlewiyatên Amerîkî dinyayê de tiştin dî hene. Em tertîba Sûriya giştî û em Kurd jî dumnê wê de, di wê çarçoveyê de ne. Tertîba siyê çarê û belkî pêncê jî tê. Ji ber wê yekê yanî Amerîkî jê re wez'ê Sînê giring e, newewiyê Îranê giring e, xîlafa wê wez'ê Rosa giring e jê re. Ev ên he dimînin bes ne mana xwe dev jê diberde. Ji lewmanê jî gelek cara em sersetkin in em dibêjin debabiyet di debabiyet di mewaqifê Amerîkî de ne. Ne debabiyet e, bercewendiyên Amerîkî vê dixwazin di vê qonaxê de ne. Vê qonaxê vê qonaxa veguhêz ka heta keng. Sal e, du ne, sê ne, kêmtir e, zêdetir e ser asta Sûrî giştî. Em jî wed'ê Kurda di Sûrî de ne, tevayî di hemî beşanê girêdayê bûye mesleha wê ama giştî ve. Ev a hewe ku deverek li wê dirê, mana xwe li wê dirê tê bikaranîn, bi hiceta şerê DAIŞ, bi hiceta karin dîtir bê kirin, pê bibe zext û rolik li ser hinek Babetên dî bê kirin wek minteqa menatiqê nifûz li Amerîkî jî cihê xwe tê de dibînin wek wa jî dibînin ew wa tê bikaranîn pê şerê DAIŞ bigirin pê xelayên DAIŞê ta wek niha mane li dev Amerîkî ye lê wextê em bêjin Amerîkî nikarin teqdîra me de em şaş in dikarin lê îro li gorî mesalihên xwe gorî bercewendiyên xwe Çavjêgirtin yî lê dikirin çavniqandinê. Ne ku nizanin PYD heta kî hîndamê bi Qendîl va girêdayî ne, kewadirê pkk di nêv wa de ne, ew îdarê dikin heta saet çendê şevê nû biryar tê eksî biryara berê hingê elmetê Amerîkîya kirin eksî wê tê standin. Ne ango Amerîkî nizanin bes ka Amerîkî çi fişar li ser wa kirin, çi zext li ser wa kirin. Nakin, çavjêgirtinê dikin ser esasê Berdewamkirina mesleha xwe, bercewendiyê xwe di mintiqê de tişta heyî di wê derê de. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim Amerîkiya wekû hemî dewletên dinyayê taybet Amerîkiya dewleta yekemîn di dinyayê de hêz û quwet. Bo xelkê bidin ew kirin. Teqatu mesalih çêdibin. Dema teqatu mesalihê wed'ê Sûrî giştî re û taybet mesela Kurdî re wekû Kurd ez bawerim ew di wê halê de wê li xurtayî li pişt bisekin û dikare wê levhatinê jî navbera ENKS'ê û ehzabên PNK'ê de werin kirin. Lê îro li gorî bernamec û proja wa yan bercewendiyê wa heta wek îro ew de ew nehatiye nehatiye neketiye di ewlewiyatên wa wa danê. Ber wê em ê kê li gorî mesalehê xwe dikin dikarin lê nakin eva her rex wa dimîne li gorî mesalehê wan e ne eno çavgirtî ne ne nizanin her tiştê gel erdê Sûrî çêdibe Amerîkî hemiyê dizanin. Ser asta Sûrî giştî û taybet bi Kurdistana Rojava hukmê hêz û quweta wa li wê dirê ye pa Amerîkî wê tiştê baş zanin û ev dîtinê navbera ENKS'ê û û Amerîkîya de jî tu cara ew geşbîna in û em ê bik em ê demik nêzîk de wa nakokiyên heyî çareser bikin nehatiye gotin heta wek îro. Tenê gotine evê helwestê, eva muwaqifa, ev tiştê tên kirin, em ê we bigihînin Wîzareta Xaricî, bigihînin hikûmeta xwe ne, bigihînin dewleta xwe ne, bihêlin ku ser bê rawestandin û ev jî wext sera derbas bin. Ev heqa teb'an bi girêdayê mesalihê wê ve û em jî wekû miletik bindest in, miletik xeleka belkî xeleka xelega kêm in vê muadela ser erdê Sûrî wekû xelekek miletik Di katê xwe de, di mukewinê xwe de, di hêza xwe ya heyî di erdê de em wekû hêzek siyasî mewcûd in, nûnertiya miletê xwe dikin, bes em ne ew in ya serekî ne ser asta Sûriyê. Lê em dikarin em bêjin em nûnertiya miletê xwe li Kurdistana Sûriya dikin wekû hêzek siyasî. Ew hêza leşkerî di destê va terefê dî, layenên dî de ew jî tê bikaranîn wekû mesalih û berjewendiyên Amerîkî. Baş e mamoste Mihemed. Mamoste Enwer yanî li gorî şirova we her sêke tiştek hate holê di vir de ew pirsê ku we da xuya kirin ku weke mamoste Reşad û mamoste Mihemed Elî jî dan xuya kirin ku ENKS dostê Amerîka ye, PYD dostê Amerîka ye, QSD dostê Amerîka ye, Tirkiye dostê Amerîka ye. Lê weke ku li ser erdê hate xuya kirin we şirove kir dostaniya PYD û Amerîka ji ya ENKS û Amerîka bihêztir e. Vir de ji ber çi ENKS'ê ne ew dostê bi hêzê Amerîka ye? Yanî pirs ew tê holê ta ku tevaya garantiya jê re cîbicî bike. Bi rastî wek hûn dizanin yanî Amerîka wek biradera kerem kirî ji xwe biryarê xwe û berjewendiyê xwe muxila berjewendiyê xwe derbas dike û berjewendiyê xwe dike bi wê kar dike. Îro Di hundirê dosyaya Sûrî de di bin navê şerê terorê kiriye û hêzek îro di bin di bin kontrola wê de ye wek got tiştê ku dixwaze bi wê hêza hanê kar dike encûmen ev ev karê hanê nekir. Ne got ji bi encûmenê nehat xwestin, ji encûmenê hat xwestin ku şer bikin li kêleka wan li deverê ji dervî deverê Kurdî wê çaxê Encûmena Niştimanî qebûl nekir got em nikarin herin şerekî bikin ne di deverê me de bi di menatiqê erebî de û bi tanî hûn tev de dizanin ku hesasiya di navbêna Kurda û Ereba de wê bêtir bibe wê gur bibe ti berjewendiyê me di vî şerê ku ji dervî herêma Kurdî de tune ye ji bo wilo jî em ne amade ne ku em vî şerê hanê bikin. Lê vana wek çawa bi destpêka şoreşa Sûrî de bi rejîma Sûrî bi erzanî bê got tiştekî di di hundirê vî welatê hanî bi rejîma Sûrî di herî qonaxek herî zeîf de bû hewl nedan ku karibin hinek daxwazên siyasî di hundirê vî welatê hanê de biçespînin, di destûra Sûrî biguherin. Em xwe di hundirê zindana zindanê de bûn di destpêka şoreşa Sûrî de dan û stendinê ku di nav me çêbûn piştî ji xwe hûn dizanin pê di destpêka şoreşê de ew tiştê ku qezencê ku me kirin ji mesela Nasnama godan xelkê girtiyê got zindana de bûn, kesê got dûr bûn, ji dûrê dûr karê xwe ketibûn, kesê got ji kar hatibûn berdan. Evana giş rejîmê bi di destpêkê de merdan û sindin kirin û me karîbû ev tiştana bikin lê piştî wê me berdewamî kir di di xwepêşindanê xwe de û me girt. Di girtina me de Ino ev tiştê we daxwazê we kirine cî hatine hûn çi ji me dixwazin? Me got ne ne wilo ye. Em tiştê ku em dixwazin ev daxwazin wek demikî ne rojane ne lê tiştê ku miletê Kurd û tevgera siyasî dixwaze dixwaze. Mafê miletê Kurd di destûra Sûrî de bê çespandin û wê çaxê bi tundî li hemberî me sekinî û me ev daxwaza hanê berdewam kirî lê PYD pkk derbas bû wek haris ji ji deverê neftê rê bê go tiştekî ji wê rejîma hanê rejîma Be'es di destpêka yî de qezenc bike û îro lavlavê dike li ber destê rejîma Sûrî dike nake go rejîm Tu guhdaniyê lê bike piştî ku rejîm herekî qeweta xwe, hêza xwe vegerandiye û hulefaê ku pê re ne bi rastî li kêleka wî bi xurtî disekine, heger Rûs be, heger Îran bin, heger ev mîlîşyatê ku din bin. Amerîka ji bo wilo jî vê kaxeta hanê bi kar tîne hemberî wê Encumena Niştimanî Kurdî kêmaniya wê ev e, me belkî min gelek cara di hundirê civata Civata Encumena Niştimanî Kurdî jî gotiye, Heger tu xwe nekî mişkile li hemberî terefê din kes guhdariyê te nekin. Me xwe nekir mişkile bi rastî. Yanî em ne li hemberî PYD'ê me xwe kir mişkile, ne me deverê de me xwe kir mişkile ji bo ku Amerîkî gelekî li me guhdarî bikin. Madam gotê tu ne mişkile yî, tu ne problem û tu meşrû'ê wî naerqilîne û tu astengiyê li pêşiya wî çênake, gelekî guhdanê nede te û evaya Bandor li encûmenê kir û îro em giyandin vê qonaxa hanê. Baş e mamoste Enwer, min re bimîne dubare vegerime cem te. Mamoste Reşad yanî dema ku berî tê gotina xwe bi dawî bênê, te got ku Amerîka li gorî berjewendiya xwe dike yanî heta bêdengiya wê li hember rêgirîkirinê li darxistina kongreya nekese şerê pê dibe li gorî berjewendiya Amerîka bû. Amerîka wilo dixwaze ça Şerm bêjim birêve bibê, nakokiya birêve bibê ew karê Amerîka ye. Yanî baş e niha yanî ji vir heta weke niha enekese bi giştî ji siyaseta Amerîka tênegihiştiye, çi dixwaze Amerîka ji we pêwîst e bi çi rengî bin heta ku xwe bikine li gorî siyaseta Amerîka û bibine yanî jimareke mezin di stratejiyeta Amerîka de? Bêguman yanî em bêjin Qiyada enekesê tênegihiştî bi hawariya min wê têgihiştî bi bes yanî derfet zêdeyî wilo tune yê. Di bê dane û stendin û bê pêwendî û bê îleqat di kêşeyek û sîraek bi vî hecmê han di hundirê welatekî de tu menî pê tu beşekî sereke yê di hundirê vê xirecirê vê sîraê de ne mumkun e tu îleqatê te û dane û stendinê te tune bi. Çi li ser asta îqlîmî bi çi a Xwecihî mehellî bi çi a dewlî bi eleqet dane û sendinê ve bi Emrîkana re û bi xeyrî Emrîkana re bi kê qewetê re bi li ser yek xetê ser yek esasiyê ew jî heq û mafê miletê Kurd di hundirê qediya Sûrî de. Belê. Ev a sereke evaya ev daxwaza ya daxwazek me yê tune ye. Xeta di waca me tune ye, yek nehcê me ye, mafê me, hebûna me, heqê me wek miletê Kurd hundirê Sûriya de evaya bargiraniyekê çêdike ji wan dostê em îlaqet û pêwendiya wan pêr datîn. We minha Amerîka sereke Amerîka. Amerîka Yani wate ev daxwaz û proje ENKS we dike ku tevaya we welatan bijin piştevaniya temam ji ENKS re nake ji ber daxwazê û projeya wê ya neteweyî ji ber ew projeya netewî ne gorî stratejî tê wa em bêjin. Temamen. Bêguman ne li gor wê îstratejîya wan, ne li gor berjewendiyê wan û îlaqatê wan ê îqlîmî ne di hundirê dewletê ê Kurdistan nav de dabeşbûyî hatî perçekirin, dabeşkirin. Ew yek destê xwe heya dawî nadin Kurda ji ber qediya Kurdî sereke heye. Ew halet li cem PYD û pkk û qewê din ê Kurdî evê em bêjin qewê bê beramic û menahicê Kurdî û Kurdewarî Amerîkan wê ehmiyetê ne mumkun e bide me wek dide wan. Ême wek min got yanî berê Amerîkan dane û stendinek mutewazin dikin. Biheyf wek xwe bikin ne wek te bikin. Ji ber vê dane û stendina wan bi wan bi me re mehdûd e. Tenê hiştinê di îtarê qerara dewlî de û qeraratê Umem Muttehide de ê Meclis-el Emin de 22 54 di wir de em wek mukewenekî resen hundirê mukewinatê Sûriya ne muarid bi me re belkî di hundirê xwe de mueyid jî bi me re ji wê riyê pê ji me re nabîne. Ema wextê bi cediyet canibê me disekine û bisekine û wek em dixwazin bi cediyet bisekin di qedayê me de ma'na xwe îtîrafek siyasî heta welew xêr mu'len ya xêr muserreh biha. Îtîrafek siyasî bi heqê miletekî di hundirê vê vê qediyê de ew ê. Tesîrê mesalihê wê îqlîmî dike. Ji ber wilo heya dawî me re mewqifekî cedî nestendiye û tecrube ne yek û du û sisê û çar derbas bûne di îlaqatê Amerîkana bi etrafê Kurdistanî û minha bi Serok Mesûd re. Eger tê bîra we di herba tehrîra Kuwêtê de xwest quwatê Kurdî vê derê pêşmerge pêş muşarekê pêr bike. Serok Mesûd got got ême min e quwat hîn talebin û indi talebin. Em xwedî qediyak in. Meşrûekî me yê qewmî heye. Hiqûq û mafê me hene. Amerîkan vêya xweş ji me fêm dikin. Ji ber vê destê xwe nadin me heya dawî. Baş mamoste her vê dê min re bêne. Mamoste Mihemed em bên li ser wê çendê yanî Bêguman dema ku PYD rêgirî li lidarxistina kongreya NKS'ê çaran kir ku duwem car e, hindek name ji bo NKS'ê jî bûn. Yanî ew namê ku PYD di rêya rêgirîkirinê ve çi gote NKS'ê û bi taybetî ku dema dawî de ew şandeyê Amerîkî behsa dubare destpêkirina danûstandina dikir, digot me hewl bidin ku danûstandin dest pê bikin. Yanî hevkêş di vir de ça Peve tê girêdan û name çi ji we re gotin bi rêya vê rêgirîkirinê? Bêguman Kak Zinar, ew danûstandinên navbera me û Amerîkiya de û rûniştinên vê tawiyê û taybet berdewamî li ser esasê ew guftûgoyê navbera me wa de berdewam bibin. PNK ta wek îro dixwer ber tu tiştên ew şirût û xalên hatin nivîsandin ji aliyên ENKSê ve xwe di ber tiştekî re nekirine. Ew berê Amerîkiya giyandin we cara dudu ye. Di cewla duduyê de û heta vê taliyê jî ev niqat û xal hatin gotin ji we re. PNKê Den naskirin ji Amerîkiya re jî dare naskirin wextê xwe radestî va mesela nakin û di ber va xalê hera nayên û naxwazin levketin bê dibêjin em vê di bin şirotê me de di bin bandora me de îdarekî bû em tehekumê pê bike û ev ê digînin me jî bi rastî pêkşer ji me re dibêjin yan hûnê xwe bêxin bin Di bin îdara zatî ya xweserî we ku awa divê yan jî va em ê vê bi kar bînin. Em ê vê hala he bi kar bînin, em jî qebîl nakin illa îdarek ku me viyayî. Ew îdara ku wa bivê jî nisbet me we ku enekesê nayê qebîlkirin ji ber me şert û mercê me hene îdarek were avakirin îdarek. Di asta de, astê lêvegeriyê de, di astê siyasî de, di astê leşkerî de qerar û biryarên çera û xweşiya û nexweşiya û îdaregî bê pêkanî di bin avakirin û pêkanîna mafê miletê me halegî halegî êmahî de xelkî rehetî bigê li gorî mafên xelkê me ê li wê dirê hemî hemî wara de. Ew jî qebûl nakin illa wek xwe bigirin. Ji ber wê nêrînê me gelkî gelkî cuda ne ji cihê ku di tevl û ew karê ser hate kirin jî heta wek niha roj din li gorî xwe tiştê xwe berdewam bikin. Baş encamê wê jî encamê wê siyaseta wa ya xelet em dikarin bêjin em ji xelkê xwe re û ji hemî dinyayê re û ji alemê re û ji miletê kurd tevayî re taybet em dikarin bêjin ji piştî deh sala Wekû Sultat Emrulwaqe û avakirina xweseriya demokrasî 2014 û 15 pêvanê heta wek îro em dikarin bipirsin, bi ew ji xwe bipirsin ka çi encamên ku xizmeta xelkê me tê de hatin kirin. Ji ber ew siyaseta êkalî baykotkirina zêdeyî nîvê civaka kurdî, nîvê tevgera siyasî ya kurdî em wekû xwe dibînin wek enekesê. Ji ber wê jî Netîceya wê siyaseta we ya xelet di hemî wara de, çi di warê aborî de, çi di warê iqtisadî de, çi di warê medrese û te'lîmê de û çi di warê emn û aramiyê de, çi di warê avakirinê de, di xedemata de ji xelkê me re. Ji ber wê jî tu dibînî xelkê me rojane ji Kurdistana Sûriya direvin, bi çola dikevin, netîceya wê siyaseta we ya xelet. Bi rastî îdarekî xelet e û şaş e. Darîba wê miletê me li Kurdistana Sûrî gelekî daniye. Ji hemiya mestir di wendakirina te'lîmê ya ku pêşeroja mileta tê de tê avakirin. Hûn pê zanin û xelk hemî pê zanin wed'ê medresa li Kurdistana Sûriyeyê çi astê xelkî nema dikarin zaroyê xwe û medrese tê de nehatine. Zaîden ev xelkê me ê ji ber leşkeriya neçarî direvin hemî li derya û dera ketin ji ber wa dext û fişarê li ser xelkê me tê kirin. Em dikarin bila ew li xwe bipirsin ka çi encam anîne va çend salê desthilatdariya wan de bêtirê. Ji ber wê yekê jî mukum in her wê siyasetê berdewam kir. Wa rîsala wan a me digihînin me, em ê bi vê berdewam bin. Ba teban em jî be naskirin siyasetik xelet e, mesleha miletê me tê de nayê anîn, hûn rên şaş da diçin, ya durist ew e vegerin, ew levhatinê navbera me wa de em wa berdewam bikin, îdarekî hevbeş em bikarin xelkê xwe li ser axa Kurdistana Sûriya bihêlin erdê xwe ve werin girêdan, nerevin, koçber nebin, çola nekevin, dinyayê nekevin, xelkê me bimînin ser war û milk û malên xwe. Ji wê yekê ev rîsalê wa bi wê digînin me, wa ku ene kesê wê rîsalê digînin me, ino wê berdewam bi di wê siyaseta xwe de tiştan em tê digihîn heta wek îro bi wê quwetê bû mewqifi teamilê li gel me dikin. Baş mamoste Muhammed. Mamoste Enwer zê bêm li vê dirê yanî nerîna te çi ji Amerîka tê çaverêkirin? Gelo Amerîka wê helwesteke tund derbarê vê kiryara PYD rêgirîkirinê bigirê ber yanî li hember rojbûna PYD ku fermanên xwe ku wekû her sê mêvan amaje pê kir ji derve werdegirê ji em bêjin kesên pişt perdê de ku ew rêveberiya Rojavaya Kurdistanê dikin ji aliyê Qendîlê ve tê rêveberîkirin. Yani di vir de helwesta Amerîkî heta çi radeyekê wê tund bê li hember PYD'ê eger heye wê helwestê bide yan ne? Bi rastî wek me berî ana jî got yanî ev cara yekê yî ku Amerîkî daxwazekê dikin û PYD'ê bi PKK'ê rêgirî li pêşiya wê daxwaza wê kiriye lê Wê çi encamî jê derkevin, wê Emerîkî bi çawa lê binerin. Bi gor eva rewşek bi Emerîka bi girêdayî. Lê tiştê li ber bi çavê Emerîkî wek hûn dizanin di pêwendiyê xwe de bi xelkê re, bi dewleta re zêdî astekê kare di nefsa wî welatî de, di nefsa wê dosyaya hanê de zêdî biryarekê re danûstendinê bike. Wek hinek hevala jî daxuyanî kirin. We jî kerem kirin û dostê me yî jî û dostê wan ê û her yek bi awakî bi rêkê dê vê dostaniyê dike. Ez dibêm vê carê ne wek gelek carê din e. Ev gotina Encumena Niştimanî tekez dike li cem Emrîkiya di gelek cara di dîtinên Wezareta Derve Emrîkî hatî dîtin û Encumenê gotiye pkk, PYD û pkk hûn nikarin ji hevdu qut bikin û ji bo wilo jî em dixwazin ku pkk ji deverê derkevin lê Emrîka digona em karin û em karin vê meseleyê çareser bikin. Îro nîşanekê ji Emrîkiya re yê wek gotina Encumena Niştimanî bi cî hatî ne awê bi cî hatiye nikare Van her du laşana ji hevdu qut bike, wek hûn dizanin pê laşeke. Ji bo wilo jî gava ku qut bibe, mirina yekî ji wan di meseleyê de heye. Evaya a herî giring e ku nama Encumena Niştimanî gerek ji Emrîkiya re diyar be, heger ku dîsa nûnerê wê bê hundirî Kurdistana Sûrî de, Bi zelalî jêr bêje ew hêviyê ku we girê didan û ew tiştê ku we ser kar dikir, hûn îro gerek hûn îtîrafekê bikin, pênasînekê bikin ku hûn di vê karî de feşilîne heta ana desthilatdarê ku di hundirê Kurdistana Sûrî de pkk yê ne kesekî din. Baş. Mamoste Reşad nerîna te bandora vê kiryarê ango encamê wê li ser hevkêşa siyasî ya Rojavayê Kurdistanê ger em ser rawestin wê bi çi rengî bê wê çi bandor jî li civakê werê kirin ji ber cemawer û civaka kurdî hêvî nemezin li ser kongreya NKS'ê danîbûn. Nerîna te encam û bandor wê çi bê? Bi rastî yanî derxistina kongir Girêdayê haleta emnî bû carek wek cara berî ez bêjim yanî girêdayê rewşa ewlekariyê bû di mentiqê de. Ne mumkin bû kongre bi vê rehetiyê û irtiyahê û seheliyê. Derbas bibe di van ecwaê hanî xerabê fewdawiyet û haleta û rewşa têkçûyî serî heya binî. Yanî bi rastî çilo qiyada me fikirî eger kongirekî wê bi vê rehetiyê di vî warê hanî xerabî fasidî dijwarî xerab diçê bikin xerîb bû yanî min el mefrûd û ji derûriyata bû qiyada me siyasî a Amadebûna kongirê dikirin haleta emnî berî her tiştî bi eyn îtîbar stendiban û karîban bedaila û damanata ji ba xwe bi emnî ne ji ba Amerîka na û ne ji ba PYD û ne ji ba Qesed. Belê. Nekirina vaya. Çima nekirin em vêya nizanin. Ema ez karim bêjim te ew hêviyê me li ser kongir ava dikirin dîsî jî em xwe jê bêhêvî nakin em ê jê re kar bikin û em ê di wan hêviya de berdewam bin. Bes vê qiyadê van serkirdeyê me karîbûn berî kongirê xwe karîbûn islahekê bikin. Karîbûn karekê rêk û bi rêk û pêk di hundirê ê ê karê xwe yê rêxistin û tenzîmî di bikin û bela îhtîmalat heban li teniştî pêkanîn û serkeftina a kongir bela îhtîmalat heban in û ev kongir bi ser nakeve jî. Ji bo ji ber esbabê emnî, ji ber hewkarê emnî. Nekir li ser vê nesekinîn. Di reya min de ev şaşîtiya PYD kir. Serkeftinek bû ji kongirê me re. Rast kongir wek ev daxwaza min ya niha min got wî rengê hanî çareserî û rehetî û klasîkî wek zemanê berê me re derbas dibûn nebû. Wê bi rengekî di bibe. Bes kongir bû. Tenê divê em dakevin nav miletê xwe, şer'a xwe yê wetenî, em xelkê xwe bidin fêmkirin, halet çi ye, ji bo çi ev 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 kiryarana hatin kirin û çima kongirê me wek me dixwestiya wan hêvî dikir nebû. Ev ji me tê xwestin, kongir bi ser ketiye, kongir wê wê mehamê xwe rabe bi rengekî nû, bi komîtnî nû, Mukewînat û têkilê anha derbasî kongir bûn lêvegerek bû yanî ji van 10-12 salê çûyî re. Kongirê Kurda gelek ji kongirê partî 12 sal bi serketin Partiya Kurdistanî navbera ê sêzda û çarda ê yekîtî 20 û 23 sal bi serketin. Yanî ne muşkile bû eger kongir bûba ya nebûba. Bi qeder ma ji me re lazim e em bi islahata rabin, em wan wê xelela di hundirê xwe de tenzîmiyen û siyasiyen û îdariyen û îlamiyen em karibin çareser bikin we bi talî ev karê me ye, ev ji me tê xwestin li gor yanî guncawî merhelê be. Baş. Mamosta Mihemed yanî bi nerîna te rêgirîkirin li darxistina kongreya NKS berê Rojavayê Kurdistanê dê çi aqarekî yanî tevî ku NKS ragihand kongir li dar e heta ku tevek karbarê kongir bi dayî werin di bi nerîna te bi vî şêweyê he berê deverê bi giştî Rojavayê Kurdistanê dê çi aqarekî PYD bi berdewambûna vê siyasetê. Belê kak Zinar, mesela rêgirî li kongir û kar û neşatat û çalakiyên tevgera siyasî ji 57 ve ta wek îro, hereka siyasî di wê ezmûnê de bi ser maweyên 60-70 sala kar û xebatê xwe kirine. Îca ez bawer im enzîme û rijêmên berî niha bi rêgirî li Kurda girtin, nehiştin illa karê xwe ji dizî ve surrî kar û xebata xwe dikirin. Ev he PYD, PYNK esayîşên wa wê nikarin pêşiya tevgerê û kar û xebata wê de taybet Encûmena Nîştimanî Kurdî ya îro em gera qonaxekî herî bilind ev encûmena hati naskirin wek sêwana Kurda, nûnertiya Kurda li hemî li ser hemî asta, li ser hemî menabirê navdewletî erênî hatiye kirin wekû mumethilek heqîqî ji mukewinê Kurdî re li ser astê Sûrî tevayî. Ez bawer im ev çend hewldana bige ji bo tunekirin û an rêgirî li kar û xebata enekesê were kirin, wê nikare wê rêgiriyê temametî bigire. Mumkin astangî tê dibin. Rêgirî li kongir, kongir wê berdewam be. Kongir da naskirin, kongir li dar e, kongirê çara hatiye danîn. Ev karên dîtirê niha mesela ava civakên wa, avakirina. Meclisê ya wekû giştî, emîndariya giştî ya encûmenê û tiştên we hemî wê berdewam kirin. Pêkanîna nûnera û mumesila çi ê serbixwe çi ên va saziyên xorta ên jina wê karê xwe berdewam bikin û na çend Asayîşên PYD bixwazin rêgiriyê ji bo tengaviyê ji ENKS'ê re were kirin, baweriya me da wê nikaribe dengê ENKS'ê biçilmisînin, wê nikaribin xelkên ENKS'ê ji dûr ENKS'ê bidin alîgî. Nikarîne û nedikarin bigehîjin. Ev kar û xebatê wê berdewam kirin. Zerfên nexweştir û zehmettir ser tevgera siyasî kurdî de hatine mane berdewam kirî. Eva hejî em hesab dikin ew astengiyê berê hatin serê Kurda wê astengiyê çêdikin lê nama Kurda, nama enokesê, kar û xebata enekesê û partiyên wê ve wê berdewam be da em bigihîn avakirina Sûriyekî demokratî, fîdral, teedudî, ferahizbî cihê hemî pêkhatiya tê de hebe em wekû mukewinê Kurd, wekû miletê Kurd li ser axa xwe ya dîrokî em cihê xwe bigirin. Heta welew îla heyn wek carê bi erebî dibêjin lê ev weda em ê bigihîn wê qonaxê ne. Ez bawer im tiştên xelet û şaş ev siyasetên şaş û xelet derheqa mileta da tê kirin û taybet di nêv me û xwe da navxweyî da yê tên kirin ew siyaset wê necahetê neyîne ew necahetê tîne yê ku xizmeta xelkê xwe û miletê xwe dike. Ew karê rasteqîne pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd doza wê tê kirin wekû Kurd wekû miletê Kurd ser axa xwe ew serkeftin û pêşerojê ê ji wan re ji wekû ENKSê taban. Gelek spas ji bo mamoste Enwer Nas endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan, Sûriye, spas ji bo mamoste Reşad Silêman Serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriye, spas ji bo mamoste Mihemed Elî Îbrahîm endamê Polîtbûroya ya Partiya Demokrata Kurdistan, Sûriye, Ku min rabûn temaşevanê hêja, spas bo jî ku temaşevanê me bûn, ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.